Zanin ev pirtûka ji aliyê hikûmeta demkî hatî çêkirin. Em hinekî rewşê li ser vê yekê bizanibin. Biriya Fewaz Mehmûd jî girê wezîrê perwerdê di hikûmeta Sûriya demkî de wê ji Entabê bi me re bê. Dembaş kak Fewaz, destpêkê de çimerbêjê ev pirtûka ji aliyê we hatî çêkirin bi zimanê kurdî. Ti hinekî ji me li ser biaxivê. Belê, saet xweş û silav ji bo hemî guhdarên hêja. Ev pirtûkaya tek ev demek dirêj li ser rûniştî bû. Belê. Bi zimanê kurdî bi tîpê latînî haziriya wê dikir û dema dawî de ji me re amade kir û hatin şandek wa hatin bi xwe re anîn ew pirtûkaya me lê nerî. Pir hêja ye bes ji tedî ji sefê yekê re ye ana halê hazir û ev hazir kirine. Belê. Em jî wek wezaret yenê em ser disekinin komîteke çûçik em çê dikin. Em ê ji bo erê li ser bidin piştre em ê çap bikin û hejmarekê baş em ê bişînin ji medreseyê me yî. Li aliyê Bareş re bi taybet yanî piraniya wa kurd in. Em ê bişînin ji wa re û heger li herêma Kurdistanê jî em ê têkiliyê bi wan bikin. Xwestin vî nimûnehanê em ê xwe bidin wan jî çi hejmar ji war gerek in. Wê ev pirtûk kengî werin xwendin di dibistana de kak Fewaz? Bi rastî wek projeyê me de yanî ev sala 2014, 2015 lazim bela bibe li xwendevana û wê bê xwendin piştre jî wê amadebûn çê bibe ji bona sefê din jî bi dû de yek bi yek yanî ev wek ziman yanî ne hemû ne hemû mewad mada ke bi taybet yanî fêrbûna zimanê kurdî ye ew sala tê înşallah nav destê xwendevana de. Belê. Kak Fewaz, yanî ev pirtûkan hawe çêkirî, tu dibêje tenê ji polayekê re ye. Çi tê de yanî tîp in, ew gotin ne din hene û di vê pirtûkê de hûn fê hûn wan fêrî çi dikin? Belê, bi rastî yanî va keda hinek hevalê me camê re destxweş yanî ji wan re wa hazir kiriye wek tu zanî yanî di polayekê yanî Nav ji war lazim e, nava nas bike, navê fêkiyê, navê heywanê, jimarê, yan van tiştê sivik in bi rastî ji bo niha karibe van tişta ezber bike. Bi vî şiklî û tîpin jî piştre karibe heger hinek tîp hev girê de bi wî şiklî ye. Belê. Kesê ev pirtûk amade kirina pispor in di zimanê kurdî de? Belê wela xortin hêjan e. Tevî ê melcem me wek Kurdistana Sûriya, ma em ji kîs xwe em em fêr bûne vî zimanî û me nivîsandiye lê hinek hene ser xwe teebîne bi rastî yanî hevalê me Fewaz Ebdê camêr ewî kedek zêde daniye di vê navê û ew jî xuyayî û naskiriyê di xwendin gelek kiriye nivîsandin gelek kiriye yanî nivîskar e dikar bêje yanî di vî warî de. Belê kak Fewaz wenha tenê ji bo sefeyekê polayekê tenê we amade kiriye pirtûk. Yan û nê dest pê yanî em bêjin de pêşerojê de demek nêzîk de ji bo pola duduwa, sisiya û wê jî amade nakin? Na wela em ê fire bikin ana yekî biçûk ev komît dest pê kir em ê fire bikin vê komîtê û guh lê bidin û eger çi lazimî wan jî heye ji bo na karibin demek sala du de yanî sala ger negiyan sala du ev polê du jî giş hazir jêr hazir bin û karibin bistînin zimanê Dayikiyê hêjayê her yek fêr bibe vî zimanî. Belê. Yanî niha wek vê pirtûkê wê tenê li deverê ku kurd tê de hene wê bê xwendin yan wê li ser ereba jî bê xwendin? Ew xwe ew xwe wek îtîfaq navbera Encûmena me Kurdî û Îtîlafê ino ew medreseyê hejmarekî hejmarekî li li feslekê deh zarokê kurda hebin wek bi ew bielimin zimanê xwe ew ê dê ji xwe Ew ne ne cibarî ji wan lê li herêma Girmantîk ên herêma piraniya wan Kurd in li hebe ew zimana ye. Belê. Belê gelek spas ji bo Fewaz Mehmûd cîgirê wezîrê perwerdê di hikûmeta Sûriya demkî de ji Entabê gelek spas.